Êvara we bi xêr, miletê bi xêr û bêr. Êvara we bi xêr, miletê bi xêr û bêr. Geliyê mîna zêr û meşêr. Zimanê Kurdî gelek şêrîn a. Kurdo binivîsa, Kurdo bixwîna. Derera. Mana tu Kurdî kurot mêrxas û merdî. Dev xwe tu neberdî xwelî ser û xwe pê bibîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Ya hela ya hela ya hela êvara we bi xêr. Hûn çawa baş in gelê miletê bi xêr û bêr. Li ser de bireşînin zîv û zêr. Xwedê devê deriyê we tev de bikê. Şewq û şemal bikê, bi nûr û nezer bikê, bi ronahî bikê. Ev xesala min ya qediha ya gelî bira. Ev xesala min ya qediha ya heqê vê xesalê ji we re nabêjim bê ma çiqas e. Bi rastî jî tişkî zehf biha ye. Kezeba min. Mekîna min a qehwê ya. Demyanê min tev de bi xêr hatin. Tatlım pê xwe an jî bitafînim. Bisekine. Ez ê van jî bitafînim. Hemû çike bi ser kibasa birayê min. Hemû ser kibasa ya. Kibasa bi kibasa tê tafandin. Şuxlê min bi ser kibasa ya kezeba min. Ê mitbaxê jî hemû çik çûr barê. Mitbaxê jî neman. Em ê ji xwe re rûnin. Em ê ji xwe re bêje. Kêlîkê biştexilin. Em ê bikevin sohbet û galegalê. Merhaba muzîka ma pêxistî lê me ji xwe re li muzîkê dibere bihesin. Damyanê min Xwedê kezeba min TikTok ez hero çê nakim te dît gelek biradera dawa min kir. Muzahara TikTokê de rabû ji bo na min. Bêje ez naxwazim bira min ji xwe re qanûnên danîna. Ez naçim nabim mêvan li her sefheyê de. Sefhek bayê xij Xwedê re ne lazim. Tê bibîne sefhek 20 însan in. Ştexilin mijareke ştexilin tê re bikevê nav wan. Ê birayê min ez bêjim nebêjim ez însankî mehbûb im. Alem ejmikin. Êzîdî û misilman û mesîhî û dinya heta bi Xwedê ejmikê. Em ê rabin wê sefha rakin bigihînin 500 ê ji wan re birayê min got te dît dike wextek qûnekek hat xeber û gotin û kir îştexalî û kir û pevçûn yan melak hat yan şêxek hat yan dîndarek hat ji Xwedê re nelazim. Ê wê îştexaliyê ji te re bêje got te bi Rabbê wan bikifirê. Ê ne hewce ye birayê min yek ji xwe re ez vekim ji ez ê sefha xwe de vekim kezeba min û her kesî jî însanê xeberok û însanê bêexlaq û bêedeb ez nayînim ser sefha xwe. Belê birano. Mesa el xêr û xêrat û ser çavê be ma mdehek welakin hîzak mal yiswak zinê temûne île hizb el partî kertonî çavê min î kezeba min gelek spas em wilo jî nabêjin ê xem nakê tam şiûrê hinka neşkênin ma birayê me piştî fermanê ew êzîdiyê got bêjê ez partî me ji bona dirava bêz partî me. Ji bona çîqek dirav yanî pêl kerameta xwe û pêl şerefa xwe û pêl namûsa xwe û pêl xîreta xwe û pêl êzîdatiyê dikê. Ji bona dirava yanî yek nikare derewa li hev di bikê, henekê xwe bi hev di bikin. Em rabin xwe li ser serê hev di şerîf bikin. Ew însanê ku bêjî ez partî me yan ji partiya Berzanî me piştî fermanê û dinya û alim zanê ku Partî Demokratî Kurdistan Êzîdî di bin destê DAIŞ de hiştin, Êzîdî rûtirûte kirin, berî ku DAIŞ bikeve ser dilê Êzîdiya, li malê Êzîdiya giran û sîlahê Êzîdiya ji Êzîdiya standin û Êzîdî rût û tazî hiştin û derketin ji navê Êzîdiya birayê min. Cenabê Serok Mesûd Barzanî got Şingal Şingala min a. Heta ku xwîna min di Şingalê de nerije ez terka Şingalê nadim. Kezeba min. Ev gotinê Cenabê Serok Mesûd Barzanî bûn. Hêvê çê ê ku gihaye wan birayê min. Em zanibê ma kuja Êzîdî bi xîret e û kuja Êzîdî bêxîret e. Êzîdiyê ku xwe bifiroşê pera, Êzîdiyê ku xwe bifiroşê malê dinyayê, Êzîdiyê ku Êzîdatiyê bide mesleheta xwe şexsî birayê min, bide bi nanê zikê xwe, berde wê ji min re nebêje nebe ez Êzîdî me û ez hatime xîreta Tawisî Melik bikişînim. Rexnê me û gazinê me ji Partî Demokratî Kurdistan hene heta tibê bes ser serê min kirîvê minî Delal Ebû Elî. Ji ber ku xiyanetî hatiye kirin. Xiyanetî birayê min ferqî di navbeyna xiyanetiyê û şaşîtiyê de heye. Xiyanetî ê ku xiyanetî li Êzîdiya kirî dibe were muhasebekirin û xelas înteha. Bir Êzîdîk ne wê tirtirê mirtirê neke li ser serê min û nebê PPK PKK li Şingalê de çikê PPK ne hewcê îştegalî û ziman dirêjiya ye. Tu kêrî xwe bihata û tu li xwe xwedî derketa û tu xwedî teng û top bûwa û te haziriya xwe bikira û te sîleh ji xwe re bi dest xistina û te te haziriya xwe û pêşerojê bikira, ev ferman nehata serê te, niha ti kes ne nav te de bû. Ne pkk nav te de bû, ne ne hewceyê Barzaniya bû, ne hewceyê qîl û qal û Hecd Şe'bî wan tev de bû. Ê vêca birayê min gazina mezin û Şingaliya tê kirin. Wexta ku miletkî bê serwer bê, bê xwedî û bê xwedan bê, wek pezê bê şivan bê, her yekê li gora serê xwe hinê xwe bifiroşin û hinê bikevin şaşîtiya û hinê bikevin nezantiyê û hinê baz bidin û her yekê bêje êr ser kêfa xwe û mesleheta xwe êzîdiya bimeşîne û ew êzîdiyê tê meşandin bi destê wî êzîdiyê bêxîret e. Ev heqîqet e birayê min. Bêje em naxwazin gelkî dûvdirêj bikin li ser vî tiştî biştexilin. Ji ber ku gelek car em ser şexilîne û em gelek cara dibêjin yanî niha got Şingalî bi rastî jî Şingalî bi ra yanî min ê xwe bidaya kuştin Êzîdiyê mayî jî me ê xwe bidaya qelandin me ew camî li Şingalê nehiştin. Ew camiyê ku bazar bî ew bazar ser şeref û namûsa me hatî kirin min nehişt birayê min. Ber 10,000 êdî jî ji min bên kuştin xem nake tiştek pê na. Em ê dehî dijî bidin wan camiya ji nava Şingalê derêxin, wan îslamiya ji nava Şingalê derêxin, erda Şingalê paqij bikin birayê min, xalî bikin ji pîsa, xalî bikin ji gemarê, yanî 20 însanê Şingalî destê xwe bidin hev wek zonda komando einheîtkî çêkin, wehdat xasakî, destê xwe bidin hev bi dil û bi can birayê min, son bixwin bi beratê, ku xiyanetê li hev di nekin, xiyanetê li êzîdatiyê nekin kezeba. Çi bû berxem? Êdî. Baby. Çi bû dina? Nayne dixwarin. Adem wê derê ji bo ku şebakê re te nebîn. Tamam bixem. Û bigirin ser dilê wî êzîdiya û êzîdiya ku xwe firoşê. Fîşekekê bikin pêşê çavê wî bi Rabbê wî in. Fehd Ramadan merhaba kîfek şû xbarek temminî ennek ya qelbî gelek spas kezeba min û Xelîl Ucan hûn tev de bi xêr hatin ser çava hatin. Vêce Şingaliyê me her di wer nêbê de bi ella qeweta me nîne û em destê bin berîne û em feqîr in û em di rezîl in û em di belengaz in û ti kesî me nîne. Ser serê min kirî vê delal. Sebit ez herim. Tere kudê kezeba min o. Birayê min. Tê çi ji wa re bêje? Yanî miletkî ku kêrî xwe newê. Tu nikarî bi zorê kêrî wan werî. Malak rabê tehdîda Êzîdiya tev dike li Iraqê. Malakî tenê. Omerê min ser çavê min Omer Qiplan. Çilo malak rabê tehdîda bidê qewmekî sax. Û tu milyonek milyon û nîv li wê derî. Milyon û nîv birayê min ber 100,000 ji me nebî. 100,000 ji me tune qurbana çavê wan. Em ê sed hezarî bikin tune û ber em û ber em ji vê bindestiyê xelas bin. Ber 100,000 ji me bibin tune em sînor û hudûda ji xwe deynin. 100,000 bibe tune bibat şeşma. Wey her bijî ya hela bi dabit bi dabit Elî Can Keleş dabitî li te tê kezeba me. Fehed kezeba min reqema xwe li vê derê nenivîse ji min re bişîne nizam te ji bo niha çi nivîsandiya. محمد خليل محمد خليل كان رفيق داخل حزب البعث وبنفس الوقت كان قاچه چاقچی يحول أقمشة من مصر سرê min banayê birayê min. Ev mişkila wan e kezeba min. Em nikarin her û bêj û bêjin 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 û talî jî gote dît. Êvê dem Allah eger Êzîdî hebin Êzîdiyê çiyayê Şingalê ne ji me Êzîdîtir ti kesî neyê birayê min tu Êzîdî xîretê bikişîne kezeba min o. Tu Êzîdî kêrî Şingala xwe were Şingal Şingala têl Şingala xwe xwedî derkeve. Ev Almanya ez lê pîrekê wan welat ava kir pîrekê wan. Zilam neman. Zilam di nav vî welatî de neman. Piştî 50 salî bû qeweteke uzma dinyayê de. Ji ta heta bi derziyê Almanya çêdike. Nabê ma me hin Şingalê çi? Çima birayê min naçe Şingalê? Ya bê misteşfe nînin û medrese nînin û dikan lê nînin, qesr û qonax lê nînin, ma ji te re bikin Parîs birayê min. Here ji xwe re ava bike li ser kêfa xwe, Şingala xwe ji xwe re ava bike. Yekê werê xwe li ser serê wan bikê diya Êzîdxanê, ê dinê werê xwe bikê bavê Êzîdxanê, yekê xwe bikê mîrê wan tu nizanê bezê guhê wî ji ku derê ya. Te dît li vê derê li ser TikTok a. We roja yekî ji dê û bav misilman a. A got ha ha bi jina wî bikim ew ê got baweriya xwe bi Şîxadî û Şerfedînê nê. Ê baş e birayê min diya te û bavê te baweriya xwe bi Şîxadî û Şerfedî naynin. Te çi ji me ya tu ji wî alî hatî tu bûyî mîrê me, tu bûyî mezinê me, tu bûyî bavê şêxê me, tu bûyî çî me. Kî baweriya xwe tîne kî baweriya xwe nayne ew problema me ya. Ya te çi ye kezeba min o. Ma tu kefîlê me û Rebê me yî. Yani wek mesela gotinek misilmana heye di kitabê wan de dibêje femen yebtexî xeyrul îslamu dînen fehu mînel xasîrûn. Vêce ev jî bêje a bê êgo baweriya xwe bi Şîxadî û Şerfedî neyne ez ha wiha bi jinayî bikim. Baş e tu ji ku derê hatî û vêce ew hatiye Êzîdiya helal û heram dike û ji dê û bav misilman e. Tiştek nebûye dîlan min ji xwe re ştexilin. Birayê min ê Emer Qeplan. Em ê bakin û em ê bakin û em ê bakin û dinyayê bikin dijminê xwe û serê xwe bikin serê dinyayê tevde û li dijî xelkê rabin û rabin û em terka Şingalê nadin û ew Şingal Şingala me ye û em ê rihê xwe ser Şingalê de bidin. Em ê serê xwe bikin serê mala, em ê serê xwe bikin serê şêxa, em ê serê xwe bikin serê Ummel Îslamî ya birayê min. Û te dît Şingalî dîsa vegera ser sehra berê. Dev elem feqîr in û dev elem belengaz in. Ê birayê min çima tu feqîr û belengaz î? Niha feqîr û belengazî çi ya? Feqîr û belengazî kêmaqilî ye birayê min. Aqilê xwe bişuxilîne ji xwe re. Destê xwe bidin destê hev, kêrî hev di werin. Kêrî xwe werin birayê min. Kêrî xwe werin û em li pişt wan. Heke tu li çîqek dirav digerê min dirav bidin te. Heger tu li xorta digerê min xorta ji te re bişînin. Tu li keça digerê min keça bişînin birayê min. Lê di rêya kerametê de, di rêya xîretê de gom bidin. Ne di rêya zewac û nîkahê de. Tê bê evê ha xîretkêş kij xîretkêşê wan e got te dît elaqetî deh jinik û pîreka re heye. Ê baş e birayê min tu xîretkêşî baweriya xelkê te tê alem eştekê ji ber got tu bi navê xîretkêşî hatî naskirin tu nehatî got tu çavê xwe berdê şeref û namûsa miletê xwe tu bi dûv jinê mêr bigerê û jinê mêr bi dûv te bigerin. Tu li dûv keçikê zarok bigerê, ciwan bigerê, ma tu xîretkêşê çî? Tu xîretkêşî got tu çavê xwe berdê şeref û namûsa miletê xwe. Tu xîretkêşî got tu bi dûv jinê bi mêr bigerê li nava miletê xwe. Qurbana çavê we. Tu êzîdatî te daniye ser dawa xwe û tu meşînî. Êzîdatî dewlo ne. Em çawa bikin? Dîsa diya min hesan bike diya min ê fermanê li serê min rake. Bêje diya min bê aqila diya min herê werê ê bê şingalî çi bêjin serê xwe bi şingaliya neêşîne şingalî serbest in. Ê şingaliya em dirandin yadê em dirandin em dirandin em biecandin şingalî nabin yek hewa re ji bona Xwedê diya min î. Şingaliya em biecandin. Dem ela em piv dan. Wek wî feqîrî gotî ez ê we piv bidim ê wela em piv dan. Ma em derewa bikin em hatin piv dan. Camêr ne derew kir. Ma pevdan çilo ne birayê min o. Rabbê me serê me de derê xistin. Em silikan dinya o. Bibin yek birayê me bibin yek ji bona Xwedê û Tawisî Melek bibin yek. Me min stran jî were çêkiriya bibin yek bibin yek ji bo Xwedê û Tawisî Melek bibin yek. Rakin tola fermana û ya van xwişkê çavbelek. Em tev de Êzîdî ne yek pêsêre wêk xwîna bi hev re em jêhatî ne xwedî bîr û bahwerî ne. Ararat tê werê avêtin ha. Got hatî avêtin tu nema derbas dibî. Ji te re bêjim. Xwe qeşmerî ya ne kel vê derê. Zanê di sefha min de însanê qeşmeriya bike werê avêtin wî sala min a delal tu bi xêr hatî kezeba. Qeşmerî ji min re ne lazim in. Ava Êzîdî Êzîdxan daniya Xwedê Şingalî feqîr û nezan. Ya bo min çi ji bavê xwe fêm kir? Melyonik ma melyonik zanin nav wan de nina, ma heme feqîr û nezan in. Ma birayê min heme feqîr û nezan in. Ma zane di nav we de ninin. Çima ji zewaca jinika re ew ne feqîr û nezan in? Çima ji dirava re ew ne feqîr û nezan in? Ji çîqek dirav re? Çima ji pivdanê re hûn ne feqîr û nezan in? Lê ku hat ser mesela xêretê hûn feqîr û nezan in? Her yekê ji we karin bî zaroka çêk. Heft jina bîn. We ji misilmanan xerabtir kiriye birayê min. Kara na mêrkê şingaliya bigere bi şerefa min û hek misilman çara tînin heger heger şingaliya deh nanî bin jî ez tişkî cinyayê fêm nakim. Te hinka şingaliya dibîne 12 jin anîne birayê min. Kev qanûna Êzîdatî ye tira bê 12 jina bîne ji bona Xwedê. Yanî sê cara li misilmanan zêde kirine. Tiştê ku em zanin di êzîdatiya me de ji yekê pê ve çênabê tu bînê. Tu ji kî pirsê tu bê ma çend zarokê te ne dê bala Xwedê zêde bikê û êwe ji wir bihêlê neh kur û neh keç. Ê birayê min eskerekî kamil e eskerekî kamil çend jinê te ne de bala pênc jin me anîna û di do mirîna ev heft jin. Di do emirê Xwedê kiriye û pênc hêl cem in. Pek û secarî pek. Çawa çêbû birayê min? Ev mekîneya bîra tirwazê ya ev çawa çêbû? Ê na birayê min ji xêra Xwedê re ji nîhandinê jî fêm bikirina heşa. Xwezî zanîbûna hev di maçkin û xwezik bikevin ser dilê hev û û ew tiştê go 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 zimanê xwe li zimanê hev xistina. Ma hema hev heng û ding a heng û ding û heng û ding û heng û ding û çêlîka çêke derêxin. Deb eleh min da binê. Deb eleh min tê rakir. Ya Rabbî ya Îlahî Ya Xwedî. Ay ay Xwedî. Em çawa bikin? Birayê wan camiya behedimînin. Li Şingalê behedimînin, behedimînin, behedimînin qurbana çavê wan. Bigirin ser dilê wan camiya behedimînin, li darî çavê wan şêx û mala behedimînin û be tiz ji we re. Tiz! Ti milet û ti welat û ti dewlet qebûl nake di deverkê de ku şeref û namûsayekî bî û bazar li ser hatibê kirin û ew tişt nehatibê muhasebekirin. Piştî fermana bi serê cihûa de hatî, firqek rabû birayê min û li dûv qatilê xwe digeran. Mezinê Elmanya wê got, Tu li hewan di xwîna cihûa de. Yekî bi yeka ji welata kişandin, ji welata dizîn, ji welata revandin, a fîşek kirin serê wan di çar eda kuştin. Ê birayê min firqek hal û berhal û ji nav we jî çêbibê. Yanî malakî wek xenzîrkê werê şiklê wî û qil'ê wî şibê xenzîr e. Daîş kurê Daîş e. Ji welatê xwe re xayîn e. Ji edetê xwe re xayîn e. Ji teqalîdê xwe re xayîn e. Tiştekî bênamûsî û qewadî bi axa xwe welatê xwe nemaye nekiriye û destdirêjaya şeref û namûsa min kiriye û di ser de jî qetla min helal dike, ser de jî fetwa li min radike û ez ê rabim bavê şêx bavêjimê, û ez ê rabim mîr bavêjimê, û ez ê rabim meclisa ruhanî bavêjimê, û ez ê rabim çilegira bavêjimê, û ez ê rabim dinyê û alemê bavêjimê, xwe bi qurbana wî melayî bikim heta ku wê fetwa xwe li ser min vegerînê. Ya di şerefa te û fetwa te nim heşa. Ji wî melayî re bêjim. Tiştê ji qûna te û bavî te bê heşa bike û devera destê te çi yê, heşe lingê xwe heta bi kabokê bike bavê xwe û diya xwe. Yanî tu kî û tu kurê kî îbnî te hatî fetwê li min rakê, şiklê te û qel'ê te û wecihê te yek sibehê çav li wecihê te bike xêr li ser wecihê te nine. Te di dirêjaya şeref û namûsa min kiriya û tu hatî di ser de jî fetwa li min radikê. Huseyîn Omer, bi şeref û namûs carek dê axir car ji te re. Ez zanim tu bi henekî tê û ma tê bê bi ela û bi ela qarima tu misilman bûyî. Ez ê te bavêjim komplet zê te şipêr bikim. Hezir bikim komplet. Tu nema çav li min kî piştir. Ji te re bêjim, divê tu piştir account kî diçêkî. Em emzah ma emzah birayê min li vê derê ne emzah û ma emzah. Kêlîka heneka heye û kêlîka rastî heye. Em cidî ştexilin birayê min. 3-4000 keçikê we çûn û 10,000 ji we hatin kuştin birayê min. Ber hezarê dî jî ji we bê kuştin. Kêmasî nava xwe paqij bikin. Çûne xwe di wan kempa de radana û di wan kempa de xwe dirêj kirina ji bona şorbek sar, şorbek genî. Û agir girê wan çadira bê de bela 100,000 dolarê me divê dê de bû, kîlok zêr divê dê de bû, 50,000 ya bo birayê min xwedî met'ama me 50,000 dolarê min ne heyra. Te 50,000 dolar û kîlok zêr te ji kurê aniye birayê min o. Ka dikarê ji min re bêjê. Te bi çi aniye? Ti xaniya firoşê û kirê, ti zêr tê de firoşê. Ê baş e wekî hikûmet ji wan mala pîstir e yan ditirsin birayê min. Tu di nav vê hikûmetê de çi kê? Qurbana çavê te te navê xwe kiriye Êzîdî Êzîdxan. Tu di nav vê hikûmetê de çi kê li ber destê vê hikûmetê? Hema tim û daîm em ê di metirsiya we de bin. Tim û daîm destê me dilê me de ye a îro tişkim wan ew e a îro tişkim wan kempane wê. Bes e lo. Eyb e ji we re eyb e birayê min. Fihêt bikin hebikî. Vegerin welatê xwe ti li ser axa xwe bi şeref bijî ti li devê deriyê xelkê tê diwan çadira de heta hetayê ji te re naqedê. Alem ji te aciz bû bes e. Xelk ji te az bûne bes e. Mêvandarî rojkê du roja birayê Kewa Hesen tu bi xêr hatî kezeba. Salek du sal ne deh sala mêvandarî di binê çadira de tu ser zikê xelkê de yî. Bes in birayê me bi destê eyalê xwe bigirin wan derê xin ji wê derê. Ya hat hat ya nehat berdinê sê telaqeyê bidinê û ber dehokê de bê. Ber li wa dera bê Xwedê bikim herê bi sirman bibê herê camiya nimêj bikê. Bes e birayê me. We biecandin lo. Herin vegerin şingala xwe û şingala xwe ava bikin, sîlah bi destê xwe bixin, destê xwe bidin destê hev, qewetkê ji xwe re çêkin, bibin yek rêxistin, yek partî ji xwe re û di wê derê de navê partiya xwe bikin Partiya Şingalê, Partiya Êzîdxanê, Partiya çi bê elmuhim û rabin dawa heqê xwe û dawa cênosayda xwe bikin li dinyayê ta dinya û alem bi destê we bigire, alem arîkarê we bibe, em tevde jî li pişta we bin. Em jî rojkê nankî bi sitar bi xêra we bixwin û em serê xwe ve bilind bikin. Zilam kê biştexilê bê wela bixwazin vegerin lê pîreka min mirnayê. Pîreka te çima bi te re nayê birayê min? Ka dikare ji min bêje çima bi te re nayê? Hinî xwe li wê dê dîtina, wê berda birayê min. Wê berda sed kevirî û sed telaqî li ser wê cihê wê bavêje û ber wê derê herê berê xwe bidê camîkê, şehadeta xwe li wê camiyê bidê, stûyê te û zarokê te derkeve birayê min. Xal û amê wê di wê nîne. Avê av li Şingalê ne û Henefî lê ninin û hema di wan çadira de Henefî û hemam hene birayê min. Tu rabê ji xwe re xanîkê ava bikê salkê du sal e tu vegerê mala xwe tê ehla xanî ji xwe re ava bikê. Ehsen xanî tê ji xwe re ava bikê. Û Şingal hêdî hêdî ava dibe çima ava nabe? Ê bi xîret hemû di Şingalê de mana, ê qenc di Şingalê de mana. Bê delîl û bê isbat hûn bê wela pkk 1500 keç û xortê me biriye birayê min. Bê delîl û bê isbat hûn van derewa û bêbextiya kirin stûyê pkk. Ê va bi delîl û isbat ez ê ji we re bêjim hezar keçikê di bin destê xatê de ya. Hezar keçik. Bûne pêşmerge, zêrevanî ji min re. Yanî mêr qeleha neda me de birayê min. Xatê bûye cenenara wa û fermandara çiyayê Şingalê bes keçika tenê. Çima birayê min keçika tenê? Çima xorta jî nabin? Çima fewcê mezin ji xorta çênakin û sûleh nadin ji xorta û xora xorta nade deribînin çima keçika deribînin? Na birayê min, divê kurê malakî kurê şêxkî werê bê xwe halo dirêjka û halo raba û halo bisekina û destê xwe bike bin çengê wê û destê xwe bidê vê dera wê û bidê vê dera wê û halo fîşekê bavêje, halo fîşekê bavêje. Ez dexîlê vî memkî bim. Ha halo fîşekê bavêje ha. Her bijî, te Êzîdxan xelas kir te çiyayê Şingalê ava kir ji min re. Heqîqet e bire, ma em derewa li hev dibikin. Keçikê Êzîdiya bibin pêşmerge ber serê çiyayê Şingalê bibin pêşmerge birayê min. Bej Êzîdxanê re bibin pêşmerge. Êzîdxan birîndar e, Êzîdxan dinalê. Hûn têra xwe hene, 200,000 pêşmergê te heye birayê min. Yanî got ne bi keçikê Êzîdiya bê tê naçê pêşmergetî nameşe cem te efendim. Xateya tembûrvan, tembûrvan û û rajê sîlah ji min re bûye fermandar. Zarwê şêx û mala ji min re bûne keçikê Êzîdiya tedrîb dikin. Ew ê got nanê Êzîdiya naxwin. Qurbana çavê wan. Nanê Êzîdiya heram e lê destê xwe bidin bejn û bala keçikê Êzîdiya wan tedrîb bikin, biderbînin. Ez wê çîroka ku Qasim Gabarî gotî ji xwe ez nayînim ser zimana ya sitar. Ya sitar tiştê ku van kurik û mirika kirî. Kuro heta bi kurika bernadin çilo keçika berdin law. Kurik mabûn heta bi dor kurika jî kevin. Ser çavê min rana. Got Kurdnî kurdperwer jî bûne. Niha ê me yê Rojava dibê Êzîdî birayê me ne, Êzîdî taca serê me ne, ê birayê me yê Rojava dibê Êzîdî eslê me ne, Êzîdî koka me ne, ê me yê Rojava divê em em bi serfirazî û bi azadî û bi kêfxweşî em dibêjin Êzîdî eslê ev nabê Êzîdî eslê me ne jî birayê min. Ev Êzîdî heram in. Ê wekî Êzîdî heram in tu çima destê xwe dê keçikê Êzîdiya tu keçikê Êzîdiya tedrîb dikê û li cem xwe tu wan tedrîb dikê. Çend sala yê tedrîbê bikin li ber destê te. Tê kengî bê ji wan keçika bê kerem bikin. Kerem bikin xwişka min ê va me tedrîb kirin û me hûn elimandin sîlah ji we sîlah jî û herin şingala xwe ji xwe re ava bikin. Na berevaniyê ji kê dê re bikin? Ê herin Kerkûkê ji we re azad bikin yan Xaneqînê ji we re vegerînin? Tu çima Başûr naxwazî? Ez Başûr naxwazim birayê min. Wilo serê min bêje ez Başûr naxwazim. Ma tu kefîlê Rebbê min û Başûr î. Ez û diya xwe û bavê xwe sedhezar car li ser van tişta pev çûna. Bavê min û diya min min nasekinînin. Birayê min min nasekinînin. Xwedê min nasekinînê. Xwedê bi xwe nikare min bisekinînê. Min serê bavê xwe û diya xwe kiriye 77 bela. Ji ber vî tiştî. Min ji ber wan baz daye 100 kîlometr zûrî wan ketine herwiha hatin ser dilê min. Wey Xwedê lo. Na, wer bibin pêşmerga, li Dihokê bibin pêşmerga, li Zaxo bibin pêşmerga. Nizam li ku derê bin, çima li serê çiyayê Şingalê nabin pêşmerge ji xwe re. Melakê rabê fetwakê li serê Êzîdiya rakê, divê Êzîdî tev de herin li ber lingê wî melayê rûnin. Jê re nimêj kin birayê min, şehadeta xwe bidin û li ber wî melayê nimêj kin bê va misilman bûn birayê min. Ez dexîlê te vê ca bela xwe ji me veke. Heta ku mala te ro bela xwe ji me vekî. Mala efendî. Kerkedan. Şiklê wan jî eyn şiklê xinzîra, qel'ê wan û fiqrê wan, wechê wan, ne'let ji wechê wan dibarê. Di berlemanê wan de ne rûniştîne ling danîne ser ling. Abê tiz ji ala we re tiz ji ey reqîb re û li ser hesabê xwîna wan pêşmerga wan meaş û ratibê xwe distînin û hesabê pêlava xwe û hikûmetê jî nakin. Ti kes nikarê dê bikê wan. Baş e ti kes nikarê dê bikê wan tê li ber destê wan çi bikê? Newlo jî bi rastî jî yanî dilê me hat jikirin ji wan. Hela xeter ala cemî el beşer. Yaw birayê me ev îdeolojî xetera li ser ne beşeriyetê tenê. Xetera li ser daristana, xetera li ser heywana, xetera li ser hemû tiştî. Ez mutabaat dikim. Qurbana çavê te ez nayêm guhartin jî. Ez ê her û her ser mebde'ê xwe bim. Rihê min, navê te çi ye birawo Heso? Ev deh sala mebde'ê me, ev mebde'a û ser mebde'ê xwe ti cara nayêm guhartin. Ji ber ku ti cara pere nehatime kirîn û nehatime firotin birayê min. Ez ê niha li we vegerim deqakê. Bi şerefa min, bi namûsa min, bi telaqê min. Bi telaqê min ez nehatime li vê derê elanata ji bona PKK çêkim û ez nehatime li vê derê ji bona PKK ez rabim ez kevirkî deynim ser kevirkî. Lê heqîqeta Xwedê û Tawisî Melek ez ê bêjim. Heqîqeta Xwedê û Tawisî Melek û rastiya Xwedê û Tawisî Melek. Got heger ne ji pkk bûa, yekî şingalî di wan çiya de nafirtî ji wan çiya xelas nabû. Heger keç û xortê pkk nehatine bi hewara şingaliya ve bi şeref û namûs ji berêla 3000-4000 jin bawer bike 40,000 jinê biçûa. Ji berêla 10,000 kuştî 100,000 kuştiyê biçûa. Bawer bikin ji xwedî. Tiştê ku pkk ji êzîdiya re kirî bi taybetî ji şingaliya re kirî, Şingalî divê rabin û rûnin, rabin û rûnin DAIŞ pkk û şervanê pkk re bikin. Wexta ku keçikê pkk ya dihatin, araştin zarokê wan li ber xwe vekirin, viçika zarokê wan, viçika bêvla zarokê wan bi destê xwe paqij kirin û alxwedan û ava xwe kirin devê wan zarokan. Niha em dibînin hinek ji wan şerê pkk dikin û li ser pkk diştexilin û dibê PPK be ji welatê me derkevê. Pkk ji welatê te derketiye, pkk ne di welatê te de ye. Ew çend şingaliyê ku gihane ye beşê li ser îdeolojiya pkk dimeşin. Îdeolojiya wan a. Te bixwaze berdê şingaliyê xwe ji nava xwe berdiyî. Kerem bike. Tu bixwaze ye beşê derê xê derê xe. Lê mesela got tiştê bi xîret û tiştê baş û tiştê camêrî tu çima jê acizî birayê min? Tu çima heqîqeta Xwedê nabêjî? Çend zatûtê ji Xwedê re ne lazim ê rabin heta bi heta bi xwîna şê cangoriyê pkk dikefirin. Çima çima bavê wan çîqik ratib stînê ji eqlîmê Kurdistanê ji bona çîqik ratib. Çîqik dirav. Însan ku rabê şeref û kerameta xwe û namûsa xwe bifiroşê bi çîqik dirav, ê karibê her tiştî bidê bi çîqik dirav. Bi namûs, bi şeref, bi telaq, bi xêra vê êvarî. Heger li bakurê Kurdistanê goniş tirsê pkk bê, Kurdê Îslamiyê ew çend malê Êzîdiya li wê derê mayîn ê wan mala bixwin. Mêrkê Êzîdî newêrê bêjê ez Êzîdî ma. Li bakur li Tirkî. Bi namûs bi telaq. Û Rojava jî êgo me diparêzê me hemiçka jî ne Êzîdiya tenê. Me hemiçka diparêzê ew jî dîsa îdeolojiya PKK ye, YPG û YPJ ne di wê derê de êgo me diparêzin. Û çi însanê ku li dijî pkk radibe û zimanê xwe li ser pkk dirêj dike, dizanibê însankî bê xîret e û însankî bêbext e, însankî birwîn e, însankî dûrî şeref û namûsê û dûrî kerametê ye û dûrî Xwedê ye jî. Ew keçikê ku wilo xîret di serê wan de, ew keçikê ku şewq û şemal li ser wecihê wan xiramik ji xîreta serê wê keçikê ku di serê her kurdekî de hebûa, niha kurda 150 Kurdistan ji xwe re bistanda. Lê dîsa sê ribê wan bi destê kurda tên kuştin, bi destê wî kurdê îslamî, wî kurdê selefî, bi destê ê wek şê Mala Ento û Mala Celo û Mala Ebdulletîf û Ma Ebdulletîf tên kuştin, tên cangorî kirin. Û ew e ku dijminê Êzîdî ya dijminê pkk de jî. Lê wexta ez dibînim Êzîdî kirabê li dijminê te dît xeberek heye dibê dijminê dijminê min hevalê min e. Te fêm kir. Wexta ku ew dijminatiya pkk dike û dijminatiya te dike xwîna te vexwê yanî ji qehrê wî îslamî mabe, ji qehrê wî melayî mabe ew melayê ku fetwa li te ra dike Ew melayê ku şeref û namûsa te li xwe helal dike, ew melayê ku destdirêjayî li şeref û namûsa te kirî, heger nehatine arî min jî ji qehrê wî melayî ez ê bigihama. Min ê bigota her bijî pkk. Heta ne pkk, negih pkk, min negotiye te bigih pkk, min negotiye te her serê çiyayê Qendîlê ji pkk re şer bike, min negotiye te raş sîleha pkk yan ala pkk bi mala xwe vedalxîne, hema bi kêmasî hebikî xîret be li serê te bikeve, Û bi kêmasî serê xwe bişuxilîne ji xwe re, ji bona xîreta axa xwe û xîreta miletê xwe bi destê wî kesî bigire, ew kesê ku di roja fermanê de, di roja qewamê de hat û xwîn li ber te da. Însanê ku li ser xwîna wî însanî bikifirê, gotinik bêexlaqî ji xwîna wî însanî re bêje, ku ez bi min di nava min de bê ew însan ji min bê ku bi destê min bikeve, ez ê xwîna wî li erdê birjînim û pê li xwîna wî ya gemar bikim, Çilo bi xwîna wî însanî dikifirê ew ê ku hatiye xwe di ber şeref û namûsa min de daye kuştin. Çawa? Ka dikare ji min bêje. Demîr û ojdan û şeref û namûs û xîret li ku derê maye birayê me? Heger xîret di serê we de hebûa birayê min nagihin pkk bigihin Xal Elî. Çima ew nagihin Xal Elî? Nîvê we bêhtir gihane partî û ne rast in bi partî re jî û ne rast in partiya Berzanî jî re û ne rast in. Çima û ne rast in? Ji bona çîqik dirabûn gihane partiya Berzanî û ne ji kilê çavê Berzanî re gihane Berzanî. Ji bona pera ye, ji bona dirava. Baş e keramet û şeref û namûs û çiyayê Şingalê dikare pera bikire û bifiroşê. Çiyayê Şingalê ê firotinê got rabê xîreta Çiyayê Şingalê bi çîqik dira bifiroşê birayê min. Çiyayê Şingalê ê vê bêrûmetiyê got vê bêrûmetiyê bi ser de bînê qurbana çavê te. Dinya û alemê dîroka Çiyayê Şingalê got bêjin alem tev de rabin îstidadê û tehiyê jê re din. Te çi bi serê xwe danî Şingalîyo? Jina Şingalî te çi bi serê xwe dianî? Xwelî li serê. Tu çûyî di kempa de te xwe radaya, xwelî li ser. Nanê ser şoriyê tu dixwê. Tu çi dikî? Veger ser axa xwe. Cihê ku xwîşk û dayikê te lê hatîn gurandin, lê hatîn kuştin, lê hatîn telqe bi serê wan dayîn remîrsaz kirîn, nehêl ku xwîna wan li erdê ziwa bibî. Nehêle eybe te hiştiye xwîna wan li erdê ziwa bibînê. Here heyfê hilîna. Deh camî li ser axa te ne di wan deh camiya de bî û bazar li ser şeref û namûsa te hat kirin. Ew camî li ser axa te çi dikin? Ya Şingaliyê bi şeref û namûs. Ya Şingaliyê bi xîret. Tê were ser qehreman biştexile, qehreman ji me Şingaliya êciz e. Ez ji te ne êciz im. Lê ez êciz dibim wexta ku tu bi çiyayê xwe re, bi axa xwe re, bi cangoriyê xwe re, bi navê Tawusî Melek re tu ne rast î. Tu bi çîqik dirav difiroşî. Ji bona çîqik dirav tu tavêjî. Ji bona çîqik dirav tu pêlê hemû tiştî dikî. Birayê min, tu bûyî ê govenda û ê metha û ê ge'da li serê li ser masa tu rûnê û şûşê wiskî û eraqê deynê ber xwe, kengî te betha xelas kir, nû tê were tê bê hol hola Tawusî Meleka. Na birayê min, hol hola Tawusî Melek bi xwînê ya, hol hola Tawusî Melek bi mal a, hol hola Tawusî Melek gote rihê xwe bidê, hol hola Tawusî Melek gote xîretê bikişînê, serê sera xîret e birayê min. Serê sera rûmet e birayê min. Te çiyayê Şingalê demiran, te çiyayê Şingalê hêrivan, telatê çiyayê Şingalê Ji vê bêxîretiya xwe te hişt golatê çiyayê Şingalê bên hejandin ji qehra te. Ez ji vanê bêxîret re dibêjim. Ma îhtîramî ji ê bi xîret re ê got serê çiyayê Şingalê mane û xwe ragir. Qurbana çavê we. Tê heta kengî di kempa de bî. Kempa Çemişkok, çev kempa Şarya û kempa nizanim ku derê tiji çadir û madir in. Çi bê û çi nabê di wan kempa de. Em nikarin hemû tişt û fe'l û finasê ku di nava te de çêbê em bêjin. Ji ber ku eyba te eyba me ye. Ku em bêjin eybê ku tê serê te, em û tê li dinyayê tev de me bihetikin. Hûn tev de zanin çi dibê û çi nabê birayê min. Qurbana çavê we. Ma gelo bav û kalê Şingaliya halo dixwestin? Bav û kalê Şingaliya halo bûn? Heger bav û kalê Şingaliya ji gorê rabin çav li van kempa bikin ê agir berdin rihê xwe. Ê bê ber em bimirin û em carek di ranebin ji gorê. Ji qehrê we. Me çîrokê çiyayê Şingalê me bihîstine. Gomêrê Şingalî. Malê xwe û zarwê xwe û halê xwe hemîşke bi qurbana navê Tawusî Melek kir digo hol hola Tawusî Meleke fîdayî navê Tawusî Melek e. Ti cara bav û kalê Şingaliya qebûl nakirin ku rabin keçê wan û xortê wan di bin destê yekî selefî de keçikê wan bên tedrîbkirin. Li bin yekî wehabî de bin de bên tedrîbkirin. Birayê min, çav û lêvê wan tên qelemkirin û sorkirin. Wala me wan bikin pêşmerga. Tê wan bike pêşmerge li serê çiyayê Şingalê wan bik pêşmerga. Ne li Dehok û Zaxo û Erbîlê bik pêşmerga. Ne ber fermandarê wan kurê şêxî bê, kurê melakî bê, kurê yekî selefî bê, gonanê êzîdiya naxwê. Qurbana çavê wan. Bi hezara go keçikê me birina Bê ma çi kin û çi nakin birayê min. Wan elimînin sîlah? Baş e. Tu salkê çê dewra sîlah, du sala tu çê dewra sîlah. Ne deh sala tu çê dewra sîlah birayê min. Ne pişt deh sala tu çê pêşmergetiyekî. Qurbana çavê te. Heger tu xwazê alîkar be bi Êzîdiya re, di roja xîretê te te de bi ji Êzîdiya berda, di roja xîretê te te de bi Şingalê berda, te got çi însîhabi tektîkî, Însîhabi tektîkî xwe din paş û vegerin li wan. Ne xwe din paş û ne ma vegerin. Ez ji vî kesî re bêjim ev kesê ku ev keça xwe dayî ber destê wan û kirî kirî pêşmerga heta kengî keça te yê pêşmerge bê birayê min. Heta kengî xwişka te yê pêşmerge bê pêşmerga xateya fateya bê ma nizanim tembûrvankê bê. Heta kengî tê bihêlî? Heta kengî bî û bazarê li ser te werê kirin? Heta kengî tê li ser mêzêna bazirganiyê bê, tê werê kirîn û werê firotin, bi vî alî de werê avêtin û vî alî de werê avêtin? Newa behsa Êzîdatiyê ji min re neke, ev ne xîreta Tawusî Melek e û ne xîreta Çiyayê Şingalê ye jî. Behsa Çiyayê Şingalê neke. Çiyayê Şingalê serê xwe ti cara ji bênamûsiyê re netewandiye. Çiyayê Şingalê ti cara serê xwe ji meqerisiyê re netewandiye. Çiyayê Şingalê ti cara serê xwe ji rezîltiyê re netewandiye. Heta tu tê ji min re tu bêjê tu bê ez feqîr im û ez jî belengaz im. Kengî Çiyayê Şingalê feqîr û belengaz bûye. Iskenderê Meqdonî nikarîbû Çiyayê Şingalê bişkênê. Osmaliya nikarîbû Çiyayê Şingalê bişkênê tevlî împeratoriya xwe. Rêxistinek partîk hatiye got Çiyayê Şingalê şikênan. Eşîrkê rabê got Çiyayê Şingalê bişkênê. Melak hatiye got Çiyayê Şingalê tehdîd dike got bişkênê. Hûn gihan vê derecê. Bi we re giha vê derecê gelî Şingaliya. Bi we re giha vî hedî û vî hidûdî. Hê jî hûn ê bê em tirsin, tu ji çi tirsê birayê min? Tu karê ji min bêje tirsa te ji çi ye? Tirsa te ji çi ye? Piştî ev qas tiştê ku hat serê te tu ji çi ditirsî? Tu ji mirina xwe tirsê tê bimirê. Sed salî dibe tê bimirê, tu namînê sax. Ti kes nemaye sax di heyatê de. Ti kes nemaye di jiyanê de heta hetayê. Em tev de mê bibirin. Em tev de mê îxtiyar bibin, deh salî din, 20 salî din ştegalî jî belkî ji nema karibe ji min derkevê. Lê heger ez mirim jî însanê bêje bê wele vî însanî rojkê xîret kişand. Vî însanî gotinik mêrxasî got. Vî însanî comerdî û merdî kir di heyata xwe de. Ne însanî bê wele nelet lê bê, însankî bêxîret bû, çîqek dirav xwe firot. Bi destê keç û zarokê xwe bigirin, keç û xortê xwe bigirin, çiyayê Şingalê dinalê li benda we ya. Çiyayê Şingalê hêviya we ya, çavê çavê çiyayê Şingalê di rêya we de ya. Birayê min, tê heta kengî çiyayê Şingalê bê xwedî bihêlê û tê werê tê bê Şingal Şingala me ye, Şingal Şingala te ye te tenê hiştiya, Şingal Şingala te ye te bê xwedî kiriya, Şingal Şingala te ye tu ber xwe nadê tê de, tu çûyî di kempa de rûniştî birayê min û ezîzê min û. Ev ne xîret e. Behsa navê Tawisî Melek neke. Her te navê Tawisî Melek anî ser zimanê xwe di vî halî de zimanê xwe heft cara bişo heta ku di navê Tawisî Melek bêjî. Guneh e. Ji xwe melakê rabê tehdîda bide te. Camî şewta ez ê bişewtînim. Ez ê bişewtînim û bihedimînim jî. Ez ê Rebbê wê di serê wê de derêxim. Çima? Ji ber ku şerefa min di wê camiyê de hatiye firotin. Kerameta min di wê camiyê de hatiye firotin. Ka mêrikî bi sirmanê Iraqê qebûl bike ku zûlo lê bikim, ser sera û ser çava. Heger qebûl bike, ser sera û ser çava. Ez ê wê camiyê bihêlim. Lê li devê deriyê wê camiyê xortê me hatine remîrsazkirin, hatine gurandin, zarokê me hatine gurandin. Di hewşa wê camiyê de Keçikê me hatine firotin bî û bazar li ser şeref û namûsa me hatiye kirin. Hê jî ez wek êzîdî ez ê herim xwe bavêjim mala Guwo. Ez ê bê birayê min me hej vê camiyê hebû. Niha birayê min te hej vê camiyê çi hebû? Çilo heta niha ev camî maye li vê derê? Bi çawa bi çi rengî? Bid ber devê medfeiya wê camiyê. Ber hezar birayê min ez ewel wahid dibêm kuşt. Ber me bikuşt. Ez sersebeb. Ber qehrbêjin bê qehreman Êzîdî milet germ kir û qehreman Êzîdî berê milet da wê camiyê. Ber bên me bikujin birayê min. Ez kefî. Bikujim, me bikujin û hol hola Tawisî Melek a. Di xîreta navê Tawisî Melek de ez bêm kuştin. Şerefek jê meztir nine got xîreta Tawisî Melek de bêm kuştin. Ji min re şanazî gelkî mezin a. Û serbilindayî gelkî mezin û ji min re xewn a. Got ber navê Tawisî Melek ez bêm kuştin. Birayê min. Ez ê ji kê bitirsim? Ji melakî genî? Ji melakî selefî? Melakî got bi serê pêşmergê xwe bi teneka jê kiriya? Melakî got rêzgirtinê nadê ala welatê xwe, rêzgirtinê nadê xwîna şehîd û cangoriyê welatê xwe, melakî got rê nad rêzgirtinê nadê sirûda xwe û ê got bi destê wî melayî bigire û pişta wî melayî bigire ew jî însankî wek wî melayî ye. Pêkvejiyan Pêkvejiyana ku derê birayê min? Dikare van mala re pêkve jiyanê bikê. Tê were tê bê wele. Wele tişkî nabeyna me û bisilmana de nem birayek êk in. Tu birayê êkî çî? Nanê te heram a. Ava te heram a. Qetla te helal a. Namûsa te helal a. Şerefa te helal a. Malê te helal a. Kerameta te helal a. Hûrkirina te û heramkirina te birayê min helal a. Te pêkve jiyanê vî re çilo ava bike hey xwelî li ser xweliya vê qa dinyayê li serê te bî erê wela. Xweliya vê qa dinyayê li serê te bî. Xwelî li serê te bê lawo. Çima tu tirsê tu wilo dibêjê? Çima tirs dilê te diketiya? Tawisî melek netirsa, tawisî melek mêraniya. Heger tu li dûr nabê tawisî melekî mêraniyê û xîretê bikişîne. Ji mirina xwe netirse. Ji rihê xwe netirse. Rihê xwe dên ser kefa destê xwe û bê hol hola tawisî melek e. Xwe li nav çavê wî dijminî bide, li nav çavê wî qatilî bide, xwe li nav çavê wî kesî bide, xwe pê de bomba bike, ew ê got pêl şeref û namûsa te kirî. Ew ê got xîreta te kirî bi lingê xwe. Lingê wî jêke. Ne wilo jî, ne wilo jî birayê min. Ne heta vê derecê jî goz rabim bêxîretiyê bikişînim. Ne heta vê derecê jî goz rabim ji malakî bitirsim. Malakî got rojê pênc cara tilhê xwe kê qûna xwe û heşekê devê xwe. Ji malakî wilo bitirsim. Însanê got rojê pênc cara guhê xwe bixwêzê, zêjekî got guhê xwe dixwêzê bitirsim. Serî jê re deynim û ez xwediyê wê axê me û ez xwediyê wî erdî me. Ew ax axa min e. Ez ê xwîna xwe bidim û dîsa şerefa xwe li xwe vegerînim. Ez ê xwîna xwe bidim û rûmeta xwe li xwe vegerînim. Eyb e. Bes rab ser xwe, serê xwe rak. Ji vê metirsiyê rabe. Sînorê tirsê hatiye şikêlandin. Sînorê kuştinê hatiye şikêlandin. Mêr be, beranê rojkê be û ne meha sedsalî be. Pîse pîs di nava ciha de nemire. Bi mêranî bimire. Xwedê Xwedê kuştina bi şeref nekiriye qismetê her kesî. Mirina bi şeref nekiriye qismetê her kesî. Xweziya min wî êzîdî bê di ber rûmeta Tawisî Melek de were kuştin. Li Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê tiştik nema got nanî serê Êzîdiya. Başûrê Kurdistanê tiştik nema got bi serê Êzîdiya nekir. Niha jî dibê çi? Ma kî hej we heye? Em hej we hene û nida me de ne. Birayê min, tu me dikujê jî û tu bi cenazeyê me jî re dimeşê. Te ferman bi serê min de anî. Ti sersebab wî ferman bi serê min dat. Ti sersebab wî şeref û namûsa min hat firotin. Bi milyarê pere te li ser xwîna min girt. Heta tu nankî ti sîdê min. Ti kê qencî li ser pişta min û milê min. Êgo arî min kir û êgo xwîna xwe di ber min da, ez anim kî ne. Û êgo hatim hewara min ve, ez anim kî ne. Ew in şervanê azadiyê ne û ne zêdetir. Ti kes nehatib hewara Êzîdiya ve. Û ber ti kes nebê zimanê xwe dirêj nekê, nebê qenciya ti kesî li ser me na. Qenciya pkk, qenciya YPG li ser me heye heta hetayê. Heta hetayê. Ya me jî li ser wan heye û ya wan jî li ser me heye. Heta hetayê. Ne bi zimandirêjiya quretiya ya. Tu were di pişta şaşa de zimanê xwe dirêj bikê, serê te yî mezin, zikê te yî mezin, wezna te wek ya kerkî. Tu were di pişta şaşê de tu xebera şehîd û cangoriyê PKK'ê re bidê, ya bê exlaqê bê edeb, ya bê terbiyet, ya bê rûmet. Qurbana bi qurbana wê axê bê axa go şervanê YPG pêlê kirî. Bi qurbana wê gavê bê gava go şervanê YPG hatin bi lez û bez bi meşê bi paya berê xwe dan wan. Bi qurbana wan keç û xorta bin. Çilo ew şêx û mala li dijî te ne, wilo li dijî şervanê YPG'ê ne jî. Çilo dijminê te ne, dijminê şervanê YPG'ê ne jî. Heta gotine bi YPG'ê re bê û kêfa te ji wan re newê jî ji qehrê wî malay bêje bê bijî YPG. Ji ber ku YPG hat xwîna xwe di ber te de. YPG xwîn li ser te rijandiye. Însanê ku xwîna xwe di ser min de birijîne ez ê malê xwe û rihê xwe û heyata xwe bi qurbana wî însanî bikim. Ez ê mal û mewdanê xwe bi qurbana wî bikim. Ez ê nehêlim çend zatûtê ji Xwedê re nelazim, çend zatûtê pîsî bêrêz bên zimanê xwe li ser wan dirêj bikin birayê min. Çend însanê bêexlaq û bêedeb zê tilha xwe bikim çavê wan. Ji çavê wan bi cotik derêxim. Heqa hûn Şingalî li dijî van kesê halo rabin. Şingalî nava xwe paqij bikin. Wan gendelê di nava xwe de gul ser xwîna we ticaretê dikin. Xwediye kurk û eba, xwediye kîloyê simbêla. Go xîretê nakşînin wan li malê wan rûnînin berdin wan. Xîretê bikşînin min xîreta Tawisî Meleke û hol hola Tawisî Meleke. Serê xwe bidin û sira xwe nedin wek bav û bapîra. Çilo bav û kalê me serê xwe dan û sira xwe nedan, em musteed in serê xwe bidin û sira xwe nedin. Bes e birayê min. Ji wan çadira derkevin. Ne'letê li wan çadira bînin. Nanê serşoriyê bes bixwin. Bes li wan dere bimînin. Bes li dawa xelkê de bimînin. Ma hûn ê heta kengî mêvan bin? أنا قال نفس كلام اللي هسه أنت قال في محكمة ألمانية إيه براو Ser serê min hêlîna me delal. Çend sêwelekê rabin ji Xwedê re nelazim, çend însanê pîsik bêhav hab şehîdê pkk bikin. Qurbana şehîdê pkk bê bênamûs, bêxîretê, bêexlaq, serê te wek serê beraskî, şiklê te û qele'ê te. Zikê te hemiçik tije fis û tirr in. Zêdetir tişk got kevê nav ciha bawer bike tu zarokê xwe bi fis û tirrê xwe dewixînê. Bê xîretê bê exlaq. Te hatî xebera ji wan keç û xorta re dê ew keç û xortê ku xwîna xwe di ber te de rijandî. Bê exlaqê dûrî navê Tawisî Melek ji navê Tawisî Melek şiştî. Qewadîk û pîsîtîk û û nebaşîk nemaya got te nekiriya. Niha hatî ji min re ti xebera ji wan kesa re bidê ew kesê ku hatine bi hewara me ve ya bê edeb. Malakî ji Xwedê re nelazim malakî tirrokerî pîsî genî hatiye fetwê li min re dikê ji bona camîkê camîka genî Got şerefa min tê de hatiye firotin, rajin çilik û milikê xwe migrafonê xwe biqel'an rajin camiya xwe ji wê derê derkevin lek derkevin axa Êzîdxanê ya biqela ya qondere kurê qondera. Wala evo gelkî xweş e. Gelkî xweş e. Hej camiya hebin gelî Êzîdiya. Gelî Êzîdiya hej camiya mala Anto hebin, camiya mala Anto ha bi vekê ye. Bi veke ber tiştik ber xweliya xwelî jî li ser de deynê. Gelkî xweş e lê hebkî kine birayê min. Ta mala Anto aciz debê. Kat em çîroka Enter û Ebla ji wer bêjin. Zatotika lo sêwelekeke sêwelekek. Sêwelekekî DAIŞ'î heram. David Reşo, Pêşmerga Şingal, Baa Şingal, YPG û pkk saedûna. Taban YPG û pkk saedû kûn û saedûna keman û saedû kulî adna keman û heta hela yî saedûna. Çar cara hûn gilhê min dikin. Ev cara çara hûn gilhê min dikin û cara çara jî hûn di gilhê xwe de feşilîn. Û cara niha jî hûn ê di gilhê xwe de bifeşilin. Wala qehreman Qadiro kiş Qadiroyê PKK na bi xwedê ez ne Qadiro kiş Qadiroyê PKK me ji min re şeref e gomkarî bi wezê kiş wan bi. Ji min re şeref e lê barê wan belkî giran e. Barê şerefê ye, barê namûsê ye, barê xîretê ye. Barê rih û can e. Ji her kesî nayê tirajê, barê wan got dideyne ser milê xwe. Mala Celîlê rabe fetwa li merakê. Mala Eliyê rabe fetwa li merakê. Elî Bapîrê rabe fetwa li merakê. Yekê jinê me helal bike, yekê namûsa me helal bike, yekê qetla me helal bike, yekê me tekfîr bike. Ser de jî me xwe bavêjin dest û lingê wan qurban û heyran. Merwan Bapîrî xwe tavêjê wan, Çilegir xwe tavêjin wan, Meclisa Ruhanî xwe tavêjê wan, Mîrê Êzîdiya xwe tavêjin wan, Mezin û Girgirekê Êzîdiya xwe tavêjin wan, çi jî bêjin birayê min piştî fermanê ti kesî hej vê camiyê nebû em Êzîdî tenê. Me hej camiyê hebû me nehiştike serê bi ser camiyê de. Heta mala rabê bê birayê min. Xwedê birayê min ew tesrîha min dayî û ew fetwa min ra gotî şaş bû. Berî niha camî hatibû şewitandin. Di dema fermanê de ew ji wexta Şîa Hecî Şe'bî ketibûnê, birayê wanî Exwan Sinnetê de şewitandine bê ma çi pê kirine, kiriye stûyê Êzîdiya. Te fêm kir? Nabê wan nabê ez lêborîna xwe jî ji Êzîdiya dixwazim. Ha lêborîn jî nexwestiye. Lêborîn jî ji we nexwestiye. Birano lêborîn ji we nexwestiye. Yanî lêborînê ji xwe bixwazê xwe kêm dikê. Heger lêborînê ji we xwest bi çavkî kêmasiyê li we li xwe ê xwe binêrê. Lêborîn jî nexwestiye. Na birayê deh camî li ser axa Şingalê ne. Çi kin camî li ser axa Şingalê? Li welat şêx camî çi kin? Li şêxan çi kin birayê min? Laliş maye birayê min ber di hewşa Lalişê de ji xwe re camîkê ava bikin. Êzîdiyê ku hatin wê jî ji xwe re bikin qubik û li dora wê camiyê herin û werin birayê min ji xwe re û tewaf bibin li wê camiyê jî. Xelas em tev de mê şehadeta xwe bînin. Em jî mê şehadeta xwe bînin û nimêja wan bikin ta mala tiro bera xwe ji me bikin û li wilo gerin. Birayê min heya em mirî mirî ne û heya em kuştî kuştî ne, ber em bimirin bi camêrî em bimirin. Ber em bimirin ber xîreta Tawusî Melek de em bimirin. Ber em bimirin bi serbilindayî em bimirin. Ne bi ser şorî em bimirin. Ne wilo ne, ne wilo ne. Dinyayê de etîzara xwe nake birayê Şadî. Kengî etîzara xwe kî? Êzîdî li wê derê însanî bêqîmet in, bêqedr in. Êzîdiya rûmet ji xwe re nehiştiye birayê min. Êzîdiya rûmet sûcê Êzîdiya ye. Heger Êzîdiya destê hev di bigirta û Êzîdiya destê xwe bidaye destê hev û Êzîdî bibûne yekê di wê derê de bigota qîma me nema tê birayê min. Em ê vê çekêrî xwe bên, em ê rajin sîlah. Dinya û alemê sîlah ji we re şand, sîlahê we bi kuf çû. Dinya û alemê milk û mal ji we re şand, bi kuf çû. Di kempa de nankî din we, şorbekê din we. Çi tînin serê we û çi naynin serê we, Fewazê rindê tu bi xêra tî kezeba min a. Ê ku hatîn şeref û namûsa min parastîn, ez ji mirinê xelas kirim, ez ê niha wan bikim dijminê xwe. Ê ez ê dijminatiyê bi YPG re bikim. Dijminatiya pkk re bikim birayê min. Ti cara Êzîdiya nanê xwe kor nekiriye. Ti cara Êzîdiyan bi navê Tawusî Melek de nanê xwe kor nekiriye heta ku niha çend sêwelek rabin ku nanê Êzîdiya kor bikin. Heta em sax in û heta nuqtek xwîn di laşê me de heye, tiştê ku YPG ji me re kiriye em ji bîr nakin. Tiştê ku Qendîlê ji me re kiriye em ji bîr nakin. Û em ê her û her li pişta Qendîlê bin. Em ê her û her li pişta YPG bin. Û em ê her û her bi YPG re bin. Kengî xwîna me ji YPG re lazim bû, Her êzîdîkî bi şeref divê amade bê û û misteed bê ji bo nan ku xwîna xwe di ber YPG'ê de bidê. Kengî cihê Qendîlê û cihê YPG'ê li ti devera nema çiyayê Şingalê derî ji wan re vekiriye. Berbên. Berbên bi xwe ve û bi mala Entoyê xwe ve û bi Erdoxanê xwe ve kerem bikin werin. Mala me mala wan a. Deriyê me ji wan kiriye. Heta em sax in. Û yê ku qebûl neke ber derkevê. Ber derkevê de bijî zîdatiye ber dê herê şehadeta xwe li ber destê Mala Ento bidê. Ê ku xîretê nekişîne ber herê cem Mala Ento şehadeta xwe bidê û nimêj bike pê re. Xitba camiyê de ber herê pê re nimêj bike. Û derkevê nebê ez êzîdî me. Serşorî ji êzîdiya re ne lazim e. Bêxîretî ji me êzîdiya re ne lazim e. Em ne miletekî bêxîret in heta ku niha mala kurê me bêxîret bike û me bêqîmet bike. Em ne miletekî belengaz û rezîl û feqîr in. Bav û kalê me li ber xwe daye bi hezarê sala. Û heta niha me li ber xwe daye. Çand û huner û dîrok û adet û teqalîd min parastine. Ziman min parastine. Bav û kalê min bi xwîna xwe parastine. Heta yekî serşor niha were vî qatişî pê lê bike em feqîr in, em rezîl in. Em ne feqîr û ne rezîl in. Me tim û daîm li ber xwe daye û em ê hê jî li ber xwe bidin. Çend perûskê me mane em çend perûsk jî me xwe bidin kuştin. Em bên kuştin di xîreta Tawisî Melek demê bên kuştin. Di xîreta Çiyayê Şingalê demê bên kuştin. Di xîreta axa Şingalê demê bên kuştin. Û em ê serî bidin û sirê nadin. Di kur zirava ber di wir biqetê. Û ê ku nexwaze ber teqsîr nekî. Destê wî û bavî jê re. Tiştê ku ji wî û bavî bê ber bike. Nema wilo çêbê. Ji roja roj de van xiyanetî li axa xwe kiriye van şêx û mala. Di roja roj de here bakurê Kurdistanê bi hezara şervanê Kurdan destê van şêx û mala û mît û ajan û sofîka hatine kuştin. Li başûrê Kurdistanê heta niha ê ku serê pêşmerga jê dikin dîsa ev şêx û malan e. Were Rojava çi malbatik tu bibîne malbatik van şêx û mala ve girêdaya çi malbatik tu bibîne vê îdeolojiyê ve girêdaya li dijî şoreşa Rojava ye. Here Rojhilatê Kurdistanê qasê wan şêx û mala hemiçik îstixbaratê dewleta Îranê ne li ser serê Kurda. Kurdê welatparêz. Xiyanetê bi xwe re bi axa xwe re kirine. Têra bê biratiyê bi van re ava bikê. Însanê ku bi axa xwe re bi qewmê xwe re xayîn bê, ev hemû bêjiyê sebayan e. Bêjiyê Umer bin Xetab û Xalid bin Welîd in. Bêjiyê Ebû Bekir Sedîq in. Niha bêjiyê wan li me bûne bela, bêjiyê wan hatine ku pêl me bikin, bêjiyê wan hatine ku tunebûna me ve rakin, me ji kokê rakin. Ma nizanim Umer bin Xetab û Xalid bin Welîd nikarîbûn. Sehabiyê wan nikarîbûn, eshabê pêxemberê wan nikarîbûn ma. Niha çend bêjiyê ku ji ber wan mane karin ma. Ka xîreta te Êzîdiyo. Ka xîret, ka xîreta Tawusî Melek. Kanî, te navê Tawusî Melek çi zû ji bîr kir? Te çi zû navê Tawusî Melek ji xîreta xwe derêxist? Te çi zû terka navê Tawusî Melek da? Çênabe besa. Xwedê jî nema vî tiştî qebûl dike. Tawusî Melek qebûl nake. Tawusî Melek rast be bi Tawusî Melek re Tawusî Melek ê li pişta te bê. Rast be bi xîreta Tawusî Melek re xîreta Tawusî Melek bi hewara te ve werê. Serî bide û sirê nede Tawusî Melek ê li pişta te bê. Hêz û qewetê bide te. Lê wexta tu ranebê û tim û daîm tu bês feqîr im, tu xwe li ser zikê xwe radê û tu li benda xelkê bê ku xelk ji te re tişkî bike, alem tişkî ji te re nake. Îdeolojiya pkk û şervanê pkk tim û daîmê ne ji te re hazir bin. Divê tu jî ji xwe re bikî. Li ser serê camêra jî tim û daîm şer e. Ew jî di bin metirsiyê de ne, ew jî di bin xeterê de ne. Şevûro tên kuştin, bi destê van şêx û melayê wek Mela Ento tên kuştin. Tu ji terefê xwe li wanê xwe ber ev ji terefê xwe li wanê xwe li hemû ji li wan werin hev. Allahê wan bi serê wan de bifecirînin. Allahê wan li wan bikin bela. Bes e yaw. Ba heta kengî? Heta kengî me xîretê bêxîretiyê tehmûl bikin? Heta kengî me xwe bêxîret bikin? Heta kengî me xwe serşor bikin? Heta kengî em ê serê xwe bitewînin? Heta kengî birayê min? Çilo yekî got destdirêjayî şeref û namûsa min kirî, di ber min re yê herê werê û ez newêrim destê xwe bidimê. Çawa, çawa, ji bona Xwedê çawa? Bi şeref bi namûs min ê min ê ji îsabê xerabtir lê bikira. Bi şeref û namûs min ê bi ew mekîna ku dara qut dikê min ê qut bikira, min ê hûr hûr bikira. Şeref û namûs min ê deh kîlo TNT bi dora xwe vekirina min ê xwe di nava wî de û di nava camiya wî de peqanda. Bi namûs ez bibînim xweha min dinalê qîr qîra xweha min. Di nava lepê wan de nizanim besê xweha min li ku derê maya. Ez nizanim keça min li ku derê sekiniya. Pîrekê me, keçikê me zikê wan li ber devê wan ser me de vegerandin. Bi hezara pêşiyê xwe kirin nistoyê me. Hê jî te qebûl dike li ser xwe vî tiştî. Hê jî tu vî tiştî li ser xwe qebûl dike. Çend xwişkê me û dayikê me ji wan bi halkî bûn, bi hemir bûn, zikê wan li ber devê wan bûn, di sê zarok bi dûv qûna wan vekiribûn û şandin bi ser te de. Zanî çiqa bêrûmetî ye ji navê Tawusî Melek re, bêxîretî ye ji navê Tawusî Melek re. Hê jî tu qebûl dikê tu ji mala Ento tirsê, tu ji gewatkî tirsê, tu serî tewînê, nehlet li wî serî bê. Baş e bila min şeva bînî xweş û qadirê we demik xweş û geş we re dixwazim. Serî rakin serî rakin bes e bes e serî rakin demik xweş û geş.